Duh Desteya Serokatiya ENKS'ê di gel Balyozê Amerîka behsa gelek mijaran kirine. Ji wan hêrişên ku li ser ofîsên ENKS'ê dihêne kirin, girtina deriyê pêşa Bûrsê Malka ji 15 meha 12 heta niha vaya dibîta qasî mehekê, ew kûça dest pê kirî du heftiyan ya xelkê Rojavayê Kurdistanê ber bi Başûrê Kurdistanê, têkçûna rewşa emnî, Xirabiya rewşa aborî, evan mijarên henê hemû digel wan guftugû kirine gihiştine çi der encamekê, erê kengî dîsa dialoga kurdî-kurdî dest pê dike, çi ne rêgir ku heta niha negeştine rêkeftinê, erê çima heta niha dest pê nekiriye. Ez ji van mijaran teva ji Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê dipirsim. Hêjayê Silêman gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Du hûn gel Balyozê Amerîka civiyan hewa behsa çi kir, hûn li ku derê bi wî re civiyan? Spas, silav ji te û hemû karmendên Kurdistan 24 de. Civat li gor doza me çêbû, me xwest em balyozê Emrîkî bibînin. Civata berî anha 16 meha 12 me ew dît. Bi rastî me xwest em êş û azariyê miletê xwe bigihînin balyozê Emrîkî, rewşa aborî, rewşa yanî emnî, Ev yanî astengiyê ku miletê me têr derbas dibin, me xwest em bigihînin Emrîkana zerfekî gelekî nexweş miletê me têr derbas dibe, ne istiqrarek heye, metirsînî gelkî mezin hene. Rewşa dinî a ku gelekî balkêş nisbet ji me re rewşa Deriyê Sêmalka bû. Netîca êrîşa ciwanên şoreşger ku yanî Hişt yanî aliyê Kurdistanî derî bigire ew jî me ji wan xwest. Wana ji hewe re çi got? Balyozê Amerîka li Bakurê Rojhelatê Sûriyê ji we re çi got li ser van tev mijaran bi taybetî vekirina derî yan jî bi girtîmayînê nerîna wan çi bû, qirar bû şandek bihête Başûrê Kurdistanê kîjan şande wan çi got? Me ji balyozê Emrîkî xwest vê yekê bikin û em miletê me di zehmetî gelekî xerab de derbas dibe. Yanî girtina derî bandorek wê gelekî li ser miletê me çêbû. Em bi hêvî ne in hûn wek Amerîka û ev dever di bin destê we de yî, di bin rîayeta we de yî, gerek hûn rolekê bilîzin ji bo ku carek din ev Derî vebe, mehberê Sêmalka veke û hedekî ji van kiryarên PYD û çekdarê wê re deynin û carek din êrîşa bera aliyê din nedin û Ê wan çi got? Hêjayê Osê. Yanî Balyozê Amerîka ji hewa re çi got? Wek Amerîka got em li ser got em li ser vê mijarê dişixulin, me her du alî dîtine, me alî Kurdistanê jî dîtiye û alî wek dibê PYD û îdara wê jî dîtiye û em ji wan re dibêjin û divê yanî ev xîlafatê siyasî nebin sedem ku ev me'ber bê girtin li ber miletê we û pirsgirêkên aborî ji milet re çêbibe Baş e. û çûn û hatina milet Yanî bi axiftina wî hewa fam kir ku dibe di van nêzîkan de rêveberiya xwe ser deriyê Sêmalka veketin? Tiştekî wiha mumkîn e di demekê nêzîk de? Wan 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 got ino em li ser vê yekê dişixulin û gerek yanî ev yanî derî vebe lê mexabin heta nuha ew tiştê ku ji bo wê derî hatin girtin nesekinîne. Ew konê ê ku ciwanên şoreşger li ser sînor vegirtî hîn berdewam e. Xwepêşindan û muzaheratê wan li ser sînor hîn berdewam in. Me ji balyoz xwest me got divê hûn fişarekê bikin ji bo ku ev kiryanana bisekinin û di zûtirîn dem de yanî derî vebe. Soz dan ku em li ser vê yekê dişixulin. Temam. Me fam kir. Çima ev e du heftiye Xelkê Rojava dest bi koçekê kiriye bo Başûrê Kurdistanê. Sebeb çi ne piştî girtina derî? Yanî di nava du heftiyan de zêdetir 2000 kesan hatine. Bo çi hatine? Sebeb çi ne? Yanî hatine di riya qaçaxiyê re yanî? Erê. Weke penaber hatine. Aha, ew penaberî yanî wek me got yanî wê çaxa ke me got em êş û azariyê miletê xwe digihînin balyozê Emrîkî û digihînin Emerîka ku îro zerfekî emnî ne baş heye. Şerek li deverên meselen Zirganê. Til Temir ev deverana şerek heyî di nav yanî çekdarên ku bi ser wek dibê Tirkiye ve û bi çekdarên Qesedê ve. Ew ji navçeyên aram dihên hêjayê Silêman. Ew ji wan navçeyan nahên yên ku di destê Tirkiyê de ne. Ji wan navçeyan tên yên ku di destê Hesedê Rêveberiya Xweser de ne. Li wan deran şer tune. Çima tên? Sebeb çi ne? Bi zelalî. Ne em vê dibêjin, em dibên şerek heye, bomba dabên hevdu, ev tişta metirsîk li cem milet çê dibe, milet yanî baz dide û me ev ji Amerîka na digot, me got ke hûn nikaribin vê meselê debit bikin, miletê me wê giş penaber bibe. Ji bilî yanî ev zehmetiyên aborî ê ku milet têr derbas dibe, mesela emnî îro ku ku îstiqrarek emnî tune be, milet yanî wê miletê me giş penaber bibe. Me ji wan xwestin hûn karibin dextekê bikin û va dest pê bûyî milet penaber dibe û xwe li sînora diqelibîne û û zehmetiya dibîne wek bê li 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 aramiyê digere, li îstiqrarê digere. Ev bi rastî yanî yanî bêtir ji Amerîka tê xwestin ji Wana çi got li ser vê pêla koçberiyê ku dîsa li Rojava dest pê kiriye, hûn dibêjin ji ber sedemên emnî ne, ji ber sedemên aborî ne. Balyozê Amerîka ji we re çi got li ser vê mijarê? Bi rastî me me dengê xwe gihandê, me got ge wede wilo berdewam bibe kes di welêt de namîne û hûn wek Amerîka hûn berpirsên yekemîn in, karibin fişarekê li ser Qesedê bikin, îstiqrareke emnî çêbibe. Hedekî ji van kiryarên meselen ke çêdibin, înşaatê ke çêdibin, şewata mekatiba, girtina xelkê, revandina zaroka, tiştana giş yanî wek dibê sebeb in ku milet penaber dibe û xwaz dibe li îstiqrarekê dibe. Yanî ev yanî me me bi xurtî yanî tiştê ku heye tiştê ku çêdibin me giş neqlî wan kir. Tiştê Temam ku baş e li vê derê eger bi van şert û mercan be bi navbeynkariya Amerîka û Rûsyê ji hêleke din rêveberiya xweser ber bi Rûsyê ve diçîtin mebestan Fransayê bû pêştir. Yanî mumkin e dîsan diyaloga kurdî-kurdî dest pê biket bi van şert û mercan ew cihê ku hûn lê rawestiyane berdewam bikin? Xwişka Delal me yanî behsa diyalogê nebû ji ber ew tiştê ku sefîrê Emrîkî li ser emze kiribû û yanî serokê Qesedê li ser emze kiribûn ew wetîqa demanata yanî divê ew dokumenta misogeriyê ew tiştek bi cî nehatiye û ji ber vî hevî Sefîrê Emrîkî û Qesedê li ser wê yekê dişixulin ku karibin van întîhakata û van binpêkirina û van şewata ofîsa û van revandina zaroka ku nikaribin rêya bisekinînin ew jî dibînin wê wê nikaribin tu wek divê yanî wek divê mufewedat dest pê bikin di Tamam. û PYD'ê. Baş e dengê we pir xirab e ji ber wê nikarim zêdetir hewa bistînim hêjayê Silêman Osê endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ji Qamişlo. Êvar baş.